Em bi xêr hatina tevahî sazî, dezgeh, hêzên leşgerî yên bajarê Hesekê dikin ji bo pîrozbahiya Newroza 2019 di bin dirûşmeya Bi rihê berxwedana Newrozê em ê tecrîda li ser Rêber Apo bişkînin û Efrînê rizgar bikin. Îro bajarê Hesekê bi coşeke mezin Newrozê pîroz dike. Em ji we re dibêjin Newroza we pîroz be, pîroz be, pîroz be. Şehîd rêberê tekoşîna me ne sax in. Em ê ana dayik şehîdan vedixwînin ku agirê Newrozê li bajarê Hesekê dadin. Em dayikên şehîdan vedixwînin ku em bi hev re agirê Newrozê pîroz bikin û gur bikin. Newroz cejn û şahî ye. Cejna we pîroz be, pîroz be, pîroz be. نرحب بجميع الضيوف الكرام وجميع مؤسسات الإدارة الذاتية والأحزاب السياسية للاحتفال بعيد نوروز تحت شعار بروح نوروز نكسر العزة ونحرر عفرين. Birayê Komîta Amadekar, em bi xêr hatina tevahî sazî, dezgeh, hêzên leşgerî yên bajarê Hesekê dikin. Ji Hesekê bi coşeke mezin. Kemerîstan. Newroz, Newroz ya Rebî el Hurriye, Newroz ya remz el Muqaweme, Newroz ya remz li uxwet el Şuûb, Newroz ya remz el Sumûd, kul am we entum bi elfi elfi xeyr. Belê gelê bajarê Hesekê, bajarê berxwedanê, bajarê şehîdan bi coşa we we sînor derbas kir, hatin ber dikê di dest min çepkên we germ. Dayikên hêja bilînin îro roja Newrozê ye. Jî man ku Danan ya greva birçûbûnê heta astekî tê berdewam kirin. Ji bo vê yekê nîşana serkeftinê li jor heval em piştevaniyê berxwedana Bakur bikin. Ka bila dengê bajarê Hesekê bêjî berxwedana zindanan. Bêjî berxwedana Leyla. Ana jî vê helbestê em diyarî hevala Leyla û hemû hevalên ku di greva birçûbûnê de ne ji bo ku tecrîda li ser Rêber Apo bişkînin. Navê min Leyla ye. Hêsir dikeve çavê min. Ez nahêlim warê xwarê. Jan dikeve dilê min. Ez nahêlim bibe kêf û di dilê dijmin de. Navê min Leyla ye. Navê min berxwedan e. Navê min Leyla ye. Pirsa min bikin ji dîrokê, ji efsana berxwedanê. Min bigerînin li şoreşa Kurdistanê. Navê min Leyla ye. Navê min azadî ye. Navê min jiyan e. Doza min berxwedan e, doza min azadiya Rêbertî ye. Li çar hawirdorê Îmraliyê dengê berxwedanê tê. Li çar hawirdorê Îmraliyê dengê berxwedanê tê. Belengaziya gelê mezlûm êdî bes e. Bila bikenin zarokên Kurda. Me serî hilda ji bo gelan. Em ê azad bin Kurdistan. Em ê bişkînin tecrîda Erdogan. Em ê bişkînin tecrîda Erdogan. Serê hevala Leyla. Di şexsê te de tecrîda li ser Rêber Apo hatiye şikenandin. Di şexsê berxwedaniya te de te deng veda li her çar parçeyê Kurdistanê. Ev çi vîn e, çi îrade ye ku bi sedan roj di dest greva birçûbûnê de ye. Ev îradekî pîroz e, ev îradekî berxwedan e ji bo ku em tecrîda li ser Rêber Apo bişkînin. Berxwedana zindanan. Bêjî berxwedana zindanan. Bêjî berxwedana Efrînê. Bajarê Hesekê de nîşana serkeftinê li jor be bi hev de hewa dengekê herî bilind berxwedan jiyan e. Hazir in heval? Ku bajarê Hesekê ne hazir e em ê herin heval. Hazir in ya na? Min nebihîst. Hazir in? Gelê Hesekê! Berxwedan jiyan e! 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 Her bijî ji coşa we yê pîrozbahiya Newrozê re. والآن ندعو الرفيق جهاد اللامي مع الأغاني من الفلكلور العربي. Newroz cejn û şahî ye. Cejna we pîroz be, pîroz be, pîroz be. Zîlan e, roja cerg û milan e, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulan e, Newroz roja Zîlan e, roja cerg û milan. Ku gelê Kurd di dîroka xwe de wekî gelekî berxwedanê tê naskirin, çawa ku Kawayê Hesinkar li hemberî Dehaq sekî û zulm û tarî rakir, em bi wê baweriyê de ne. Îro şagirtên Kawayê Hesinkar li Efrînê şerê Dehaqê duyemîn dikine, şerê Erdogan dikine. Çawa ku Kawayê Hesinkar Dehaq tune kir, şervanên YPG û YPJ wê çeteyên Erdogan jî têk bibine, ew ê Efrînê jî rizgar bikirine. Mizgîniya Kawayê Hesinkar Newroz bû, lê mizgîniya şervanên YPG û YPJ jî wê ji bo me Efrîn be, Efrîn be, Efrîn be. Li cihê ku ez hatim Efrîna delal, jin dihatin kuştin, ne bi destê evîndaran lê bi destê polîsan, ne bi destê evîndaran lê bi destê polîsan. Li cihê ku ez hatim mêr dihatin kuştin, ne bi maç û awiran, bi çek û bombeyan, ne bi maç û awiran, lê bi çek û bombeyan Efrîn. Li cihê ku ez hatim Efrîna delal, zarok digiriyan, dayîk ditirsiyan, zarok digiriyan. Dayik ditirsiyan, gola xwînê bû erd û ezman, zulm û zordarî lê heye, zulm û zordarî lê heye. Li cihê ku ez hatim, darê zeytûnê dihatin şewitandin, kulîk dihatin gulebarankirin, av dihatin hermandin. Hawar û qîrîna zarokan hebû, hawar û qîrîna dayikan hebû, lê şervan piştevanî dikin, dibêjin Efrîn jiyan e, dibêjin Efrîn jiyan e, wê bimîne berxwedan, wê bimîne berxwedan.